Denge gel, Denge Kurdistan'ı. Şinavenda Ruçyan Radyo Denge gelden başkodarın heje Euro 24 Cotme 2025 inili Brüksel saat yazdı. Lamede duazdı. Emin uçen dınava rojede peşkeş bikendem damazadiye reperapoye. İstanbul'e de serde girtina malanda her ikimle Cuvan hatın çavkirinle İstanbul'e de saatin sibihede ledici endamın meclisa Cuvan'ın demokratik operasyon hatkirin. Dence ve serde girtilen malanda her ikimle Cuvan hatın çavkirin. İstanbul'da Dem Partiyen BKT'de çarçı hevditna begerrel Esenyurt'ta hevditna gel organize etike. Dem Parti, EHP, MHP, SMF, TİP, UTOP, de 25 Cotme'deLıkada Cumhuriyete begerre bengel hep. Miting bir duruş mecbuket, aşri adalet ve azadi embehevret hep koşun teledar kıstan. Hevseruka Dem Partiya İstanbul'e Arife Çınar derbarı müjarede jinli İsrahivi. Arife Çınar gut bu banga aşri ucvaka demokratik ev demek derece emci bu aştiye xabatandı meşinin. Derbari aştiye de megelek civin pek ani hem hevldan hem mehgihant herkesi. Perskilek u fikrin herkesi hebun ve mitinge emtene organize naken. Em sosyalisten Türkiye u ittifakın xore organize diken. Jiber kul İstanbul'da nasla mevcuda dijiyin nüfusa kurdan jigeleksede. Le ciheke vusa bilindkirina denkte vataya ku bilale Türkiye aştiye mayinde bebe. Armanca ma eve ku em aştiye mayinde biken. Jigo ev deslatariya ku perkalar rıziyayı de domine biki bugu here aşti pek be em tengel hep. Daviye de Arife Çınar Banka tevli buna mitinge ker. Em bankle herkesi diken ku 25 Cotme'ye saat bazda hande Lakada Cumhuriyete ya Esenyurt'e ben. Hevre Beritan be helvesta xwe xıyanet ettik. Bir bu vesile Susiye min sal vegera şehadeta fermandar Beritan hevi Günaz Karataş'te Endama Federasyona Gaziyen Rojava u Gaziye şer sorxin çiçek tek koşinlerine xwe aynı zaman. Sorxin çiçek tek koşin de beje Beritan jibo me bu peşe ku serkeşa arteş bulajine kurt. En vakejin ucuvaka deyindarın lehenk Beritanın. Fermandar Beritan be zanabun u helvesta xwe xıyanet ettik bir. Beş asker ku dejina kurte valat parezi u berxodan hin zedetir li peşe. Be sedan jine kahraman li serxeta Beritan canı xwe feda kirin. Em minnetdare hemuyanan tekoşin axaftin axa u havda vikir. Heval Beritan rastiya reberti pir baş fem kiri bu. Levma da rapora jirebe rapore şandi de gutu bu. Ez duxazım bisut girtin ajı tahlil reberti romaneke binvisinim. Bangamı ji tevajin u civanan evvel serxeta fermandar Beritan beştari tekoşina şoriş geri bibim. Şina Sultan Ete bir girseyi hat ziyaret kirin. Şina endama yeja stare Sultan Ete kulanavça bismillah Ahmed'e hat edanin bir girseyi hat ziyaret kirin. Gerekes şu serdana şine. Girse ji artuk petrole hatta mala şine ya yeni köy meşya. Demeşede vene Sultan Ete u Huşku Brayen ve Muhsine Ete Sema Koçeru Hasan Ete Koçeru Stemku diru ke cuda deşit ketebun helgirtin. Hevseruka meyadere gurbet sevik tekin ari dişine de ahvi u sersağı jimal batara xwestu gut de şahset sılatol hıldan de hem o şeyden azadi brezdar bibirtinim. De pence tabaka 2004'dan de hatta 25 mejdara 2022'dan sılatol hıldan bu jen civak ve hem o gel tekuşaya. Beşe Braye Sultan Ete Halil Ete ahvi gut xuşk u Braye min şehidin Kurdistan'ına erci sersağı jigele kurtre duxwazım.
DPP bertek nişanı zextên ser jinên rojnamevan da. Büroya Çepemeniya jinan ADPP bi daxuyane ke bertek nişanî zêdebûna zext gef û hedefgirtina jinên rojnamevan da. Di daxuyanê de wihat gotin. Jinên rojnamevan ên li Kurdistanê ji ber parastina mafê gel ê agahî girtinê baweyeke sîstematîk tên hedefgirtin. Ketkarên Çepemeniya Azad ku dengê jinan û şahîdê rastiyê ne di salên dawî de bi lêpirsîn bin çavkirin û gefan re rûbirû dimînin. Her wiha hewtêdayîn ku rojnamevanî bibe amûreke xizmeta hin navendan. Herî dawî ji ber nûçeyên kuştina rojên kabayîş lêpirsîn li ser jinên rojnamevan hat destpêkirin. Ev yek wekî parçeyeke ji polîtikayên zextê yên li dijî peywîra rojnamevanan a derxistina rastiyê hate binavkirin. Di dawiyê daxuyaniyê de wihat gotin. Polîtikayên şerê taybet ên li dijî jinên ciwan ên li Kurdistanê qaydên jiyanê li jinan tên deng dikin. Rojnamevan ku van polîtikayan teşhîr dikin rast dikin hedef. Ev êrişê li ser ajansên nûçeyên ên jinan ên rojnamevanan ne tenê hewdaneke pêdekirina nûçeyekê ye. Di heman demê de hewdaneke tepsandina berxwedana jinên ciwan e. Welatiyên Parêzgeha Helepçê ve hilbijartinên ji bo Herêma Kurdistanê girîn ku biryardar dibînin û gotin divê bi qasî ku bikare mirov biçin ser sindoqan û hilbijartinan boykot nekin. Ji ber ku çarênûsa me li Bexdayê ye, ev hilbijartin ji bo serkeftina Kurdan a li Bexdayê bandorek e. هەڵبژاردن پرۆسەیەکی دیموکراسیە لە هەموو وڵاتانە لە هەموو کۆمەڵگەکانە لەوانەیە بکرێت. ئێمەش وەکو کۆمەڵگەکانی تر ئەم پرۆسەیە جێبەجێکەین دەنگ بۆ کەسانە ئەدەن کە بتوانن لە بەغا لە ناو عێراقا داواکاری و کۆمەڵێ ئیشوکاری وڵاتەکەمان کە تا ئێستا نەکرابێت و یا کرابێ جێبەجێ بکەین و هەوڵی زیاتری بۆ بدەن. بایکۆت چارە نییە، بایکۆتکردن چارە هیچی نێک نییە. دەنگدان پرۆسەیەکە من داوای حەقی خۆمەکەم بە کێ ئەتوانێت هینەکەم بۆ جێبەجێ بکە، ئیشەکەم بۆ جێبەجێ کێ ئەتوانێت بیرکردنەوەی وەکو من بێت دەنگ بەو کەسانە ئەدەم. خۆی پرۆسەی هەڵبژاردن پرۆسەیەکی دیموکراسیە. یامانەوەیە کەس لە ماڵەوە دانەنیشێت. ئەمە بۆ وەکو چۆنەڵەی ناو خۆ نییە. هەموو کورد بە یەک دەنگ بڕا دەنگ با بۆ سەرخستنی کورد لە عێراق. هەتا نەرمانە بێ بۆ ئێمە زۆر باشترە. بۆی لەگەڵ نەیارەکانمانە بجەنگن بۆ بەدەستهێنانی مافەکانمان. وڵا بەنیسبەت هەڵبژاردننی عێراق و چارەنووسازە بۆ میلەتەکەمان ڕاستە کەم و کوڕی و هەر شتێک بێ، بەڵام ئێمە چارەنووسمان لە عێراقە و داوا لە هاوڵاتیانەکەم دەنگی خۆیان بدەن، ئازادانە دەنگی خۆیان بدەن. سوپاس بۆخوا پرۆسەیەکی ئەمن و سەرکەوتووە. داوا لە جەماوەری یەکێتی نیشتیمانی کوردستان و هەموو گەلی کوردەکەین دەنگدا و لەبەرەوە لە بەغا ئێمە داوای مابەڕەوەکانی خۆمان بکەین. هیچ بایکۆت هیچ قانجازێکی بۆ میلەتەکەمان نییە، لەبەرەوە ئێمە چارەنووسمان پەیوەندی بە عێراقەوە هەیە، ئێمە مافەکانمان لە عێراقەوە ئەبێ ئێمە لەوێ پەرلەمانتاری ئەزموندار و زیرەک بنێرینە ئەوێ لەبەرەوە داوای مافی ڕەوای خۆمان بکەین لەو بەشەکە هەمانە. Rojnameyê New York Times dosyayeke berfirê ku komkujiyên li Swêdayê li dijî durziyan hatine kirin weşan. Rojname dibêje herî kem 1000 durziyên sivîl hatine kuştin û infazê wan ji alî hêzên girêdayî hikûmeta demkî Sûriye û komên çekdar ên girêdayî wan ve hatiye kirin û bi dehan şahîdan re aqibê û bi sedan vîdeo lêkolîn kirin. Di nav van bi dehan vîdeoyan de herî kem 5 bûyeran teyît kir ku têde leşkerên bi ûnîforma sivîlan bawayeke komî infaz kirine. Di nûçeyê de weke din tê diyarkirin ku komên bêdawî û çekdarên Sûnî yên ji rûşhilatê Sûriyê hatine jî tev li van komkujiyan bûne. Li gorî navenda çavderî ya mafê mirovan a Sûriye Sohrê jî di bûyeran de nezî 2000 kes hatine kuştin, 1000 ji vana sivîlên dursîle û ev yek weke şerê mezhebî yê herî dijwar ku di dema rêveberiya nû ya Sûriyê de rû daye binavket.
Serokkomara Demkî Sûriye Ahmed El-Şara her çend sozda ku ev failan dadgeh bikin jî heta niha ti encam nehatiye wergirtin. Rojnamaya New York Times balê dikişîne ser rabirduya El-Qaidê ya Şara û dibêje sozê ku ji aliyê El-Şara ve hatine dayîn û komkujiyê Swêdayê bi hev re di nav nakokiyan de ne. Qamişlê operasyona Ewlehiyê hat kirin desteya hundirîna kantona Cizreya Rojava bi daxuyaneke ragihand ku li gundê Kerkûk yê Qamişlê dijî komek bazirganên amûrên hişbiriyê çeteyên dizî, şantaj û revandinê operasyonda ne destpêkirin desteya hundirîna kantona Cizreyê teqez dike ku ew heta dawiyê li dijî van komên têkoşînê bikin û destûra nedin ku ciwanên gelên herêmê jehrî bikin û aramiyê civakê xirab bikin. İsrail'e li Lübnanê baregeha Hizbullahê bombebaran kirin. Artêşa İsrailê bi daxuyaneke ragihand ku yekîniyên wan baregeke leşkerî û navendeke çêkirina moşekan ên Hizbullahê bombebaran kirin. Bombebaran li herêmên Biqa û Bakurê Lübnanê pêk hatiye. Artêşa İsrailê daxuyaniya xwe de eşkere kir ku baregeha hatiye bombebaran kirin ji bo perwerdekirina endamên nû yên li dijî artêşa İsrailê êrişan pêk bînin dihate bikaranîn. Di heman demê de baregehên din ên Hizbullahê yên li herêma Şerbîn a Bakurê Lübnanê jî hatine bombebaran kirin. Cephemenê İsrailê ragihand ku bombebaran li dijî navendên Sinayî yên hêzên Rîdwan pêk hatiye. Belê godan jemenû çên yazde pêşkêşkirin ana xatirê wê de baş.